Silav guhdarên hêja, em bi bernameyeke din a Xwebûn Podcastê bi we re ne. Em hêvî dikin hûn tev baş bin. Mêvana bernameya me îro Fatma Taşli Tunç e. Belkî gelek guhdarên me wê ji bernameya TV'yê ya Jiyana Dayikan nas bikin. Çîrok û serpêhatiya Fatma Taşli Tunç bala me kişand, me got em wê ji nêz ve nas bikin û bi we guhdaran jî bidin naskirin. Em niha li mala Fatma Taşli Tunç in, mala wê ava me kir mêvanê xwe, deriyê xwe li me vekir. Fatma Taşli Tunç kî ye? Destpêkê em dixwazin vê hîn bikin. Fatma Taşli Tunç dayikek Kurd e, dayikek Kurdperest e ez wa bibêjim. Ez li Amedê hatime dinê, li Amedê li taxa demê taxa Reza wek mehelek biçûk bûye. Giş rez bûne gorî dayika min digot. Koşka şewitî hebû li taxa Reza, ez di wê koşkê de ez ji dayik. Ez li demek dirêj em li Amedê mane, paşê ji ber ku bavê me mehkûmê eskeriyê bûye, em birin û çûne cem mala xalê min, gundê mala xalê min. Em demek dirêj li wir man. Bes Li ku derê kîjan gund bû? Li gundkî li rexê Qereçdaxê navê gund Mezirkê dibe Mezirka Hecî Meho jê re. Ji ber ku bavê me diya min revandibû, Ku çiqas jî mala bavê wê wê hanê me kirin mêvan, me girtin mala xwe jî car di war li hember wê ku wer dilşikestî bûn yanî li hember wê em hatin Amedê, em hatin nav Sûrê deriyê Mêrdîn digotin, em hatin li wir mala me demekê jî li wir ma. Radyo hebûn, radyoya Yêrîvanê hebû. Bavê min vedikir li wir bi kurmancî diaxifîn em şaş diman mesela bira paşê bavê min pîlaqek anî stran digotin mesela Eyşe Şan û em bêjin Kirapetê Xaç û wê pîlaqê wan hebûn. Ji wira jî hinkî wer di bin heşê me dima. Û bavê min timî mesela helbestê Cegerxwîn dixwendin, timî mesela ji me stranê Kurdî digotin wê demê em bêjin wekane televîzyon û em bêjin qeyd û çi tunebûne pîlaqe bûn pîlaqê digerin wek nan li ser digeriyan. Ew hebûn. Erê paşê mesela emrê min bû çend salî em bên 15 salî ez wa bilind bûm xweşik bûm her kes mesela xwazgîniyê min her xwazgîniyê min datin yani bi emrê biçûk jî mesela me hez nedikir min min digot miraqib dilê min bihanî ez bixwazim carna dayika min digot digot qîza me digot hûn tişkî were binerê digot min kirî ez poşman im mala bavê min li min bû ne dijmin nizanim çi nizanim çi yani digot tu jî nere digot nere erê wer şîret me digot bîra dil mila me pir nedibin anî me yekî hez bikira jî pir ecêbanî bi dizî erê hez kir erê min yekî hez kir rast bibêjim yani Erê merin ser zewaca te emrekî pir biçûk te dizewicî te di hevpeyvînek xwe de behs kiriye Tu bê dilê xwe dizewicî, tu ji ber vê awayî acisî yanî wê dikarî hinekî behsa wê demê bikî. Yek bihata mesele ber mala te derbas ba keçik xweş keçik xweşik di vê malê de yê keçek bilind de heye ya ji mervê xwe didît ya ji kurê xwe didît ya ji bo vî hawî hinek mesele ê mala xezûrê min ew li Dêrikê bûn ji Dêrikê ew jî koçî Diyarbekir kiribûn yeka mervê wan rokê hat got vê keçikê got hûn bidin lawê min. Min ji min nedixwest, min hez nedikir. Wê demê ez bêjim min hez dikir yekî ku ew jî ji dûrî bi merivê mala bavê min bû. Ew hat ket girtîgehê ez hanî fedî dikim bêjim wela hanî ez dixwazim benda wî bisekinim. Pir ecêb e çawa bêjim vêya ez naxwazim bizewicim. Û her kesê ji aliyekê ji min bûn dijmin tu çawa wer dibêjî mere çawa li qarşî bavê xwe meriv vê ez naxwazim mere çawa wa bibêje. Min dehî min serî dernexist bi wan re. Çend zilam û jin û hatin got wele got em ê te bidin îşev. Ez jî nikarim bêjim tişkî hema me min jî hema min keziyê xwe jê kir. Yanî te ji bo çi keziyê xwe jê kir? Me hema me ji bo ez wan rexne bikim ez min keziyê xwe jê kir. Hema kesî ferq nekir ku min ji bo vêya min keziyê xwe jê kiriye. Te ji kesî re jî negot? Min ji kesî re negot erê. Heya piştî ez zewicîm jî min qet ji kesî re negot anî min ji yekî dihez kir ez bi zor dam vana. Min negot yanî. Ama diya me biner. Ji bavê min hez kiribû û bavê min reviyabû. Ama ji bo me digot ha, digot tu carî ha, tişkî wer nekin. Min got xwezî êk min jê hez kir, ez pêr biçem min got hûn sed salî bira hûn bi min re nepeyiviyan. Nedê min li ber wan got min. Xwedê. Ew qasî te jê hez dikir, we ji hev hez dikir. Birayê me heye niha ê di girtîgehê de. Ama notek bihata destê min, min digot hela birê min la biner ya gotî çi bi dizî min digot, digot hela ka bê bê gotî çi bêya. Me yani me xwendin nivîs min nizanîbû. Erê. Jixwe ez ê werim ser wê meselê. Dîsa di hevpeyvîna xwe de tu dibêjî bi derfetên xwe, bi xwesteka xwe, di 20 saliya xwe de ez barim tu hînê xwendin nivîsandinê dibî. Hinek qala wê bike yanî xwesteka xwendinê çi bû? Bavê min di emrê mezin de çû eskeriyê. Çû eskeriyê rokê min ji tiyê xwe re got, min got tu karî ji bavê min re mektûbkê binivîse. Min dî wa xwe aciz kir got niza kî min wel nizanim bi ku yê got ez ji bo wî nanivîsim mektûbê. Ez wêya wer di dilê min dima. Min min got ez gerek binivîsim. Min got ez gerek min jî min seriyê rakir. Te dî kurd çawa kurda wer peçiqîn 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 bi carekê seriyê rakirin eynî min jî wer hat. Îja dawî o got zimanê wê dirêj e. O got nizanim çawa yî. Dehî îja rexne ji bo wan dihatin ji min re dihatin. Min dehî min got ez nav vana de ez nikarim îdare bikim ez ê bipeçiqim nav vana de. Paşê zarok çûn mektebê ew jî ez jî hema bi wan re ew çi xêz dikin ez jî bi wan xêz dikim. Herfa çê dikin ez jî bi wan çê dikim. Vî hawî ez bi wan re elimîm. Ez ez bi wan re elimîm ez herf elimîm paşê ez xwendin elimîm ez êdî êdî nivîs elimîm. Min got divê ez kurdî jî bielimim. Yanî tîpê kurdî ez zanim ê cuda hene yanî ne çî ne ê wekê tirkî ye ê cudatir. Ew Ew jî dema Azadiya Welat derket, îcar bavê me abone bû. Rojname ji wî dihat û ez dema çûm wira hema min digirt, min digot bavê te xwendî? Digot erê min radeştê te anî. Min lê nerî yanî pir cudatî tune yî di navbera wê de. Min îcar bi kurdî, min kurdî xwend. Hema heya karibû ji destê min bihata. Min zêde min li dîziyan nedinerî, min li televîzyonê nedinerî. Niha jî min televîzyon rakirî ji malê. Ez niha jî televîzyonê nanerim. Hema ez ji xwe dawiyê elimîm. Yanî ku tu heşê xwe bi ser tişkî tê îleyî fêr bibî îmkan tune yî. Wisa. Îcar paşê te gavek pêşdetir avêt û te dest bi nivîsandina helbestên kurdî kir. Dixwazim werim ser wê. Niha pirtûkek te bi navê Kezî derketiye. Em ji navê wê dest pê bikin. Te behsa wê serpêhatiya xwe ya jêkirina Kezî kir û niha em lê dinêrin navê pirtûka te jî Kezî ye. Yanî têkiliyek di navbera wan her duyan de heye. Yanî ew navê pirtûka te ji ku tê? Mesele pirtûka min kezî, min ji keziyê xwe pir hez dikir û min jê kir. Û min hîn jî hilanî niha keziya xwe, keziya min niha min hilanî li mal e. Ji ber wira ma min got bira kezî bi navê wê pirtûka min. Min min bi xwe nav lê kir. Yanî ji wê derê tê ne wisa? Erê. Tiştek bala min kişand, mesela helbestên te li Şingalê nivîsiye, li ser Kobanê, Roboskî, Helebçe. Yanî sedema te li ser van bajar û em bêjin ev bûyerên qewimîne, sedema wê çi ye? Kîjan hest bi te da nivîsandin? Niha jî bo me ferqa Amedê û ferqa Helebçe û ferqa Kobanê û ferqa Şengalê qet tune ye. Yanî ji bo her kurdî gerek divê ku tune be. Me mesela me bi êşê mezin min wana mesela ku wê êşê ku me di dilê xwe hîs kir min nivîsî mesela li ser Roboskê jî li ser Şengalê jî ser Helebçe jî em bêjin Kobanê kurê min li wir şehîd ketiye em bêjin bo ne ji bo kurê min tenê ji bo gelek pakrewanê dijî hene di Kobanê de ku jiyana xwe ji dest dane ji ber wira ez yanî ji bo me qet cudatî tune yê nav wan ji ber wira min yanî min wana min bi dilê êş nivîsiye. Ji ber te êşê di dilê xwe de hîs kiriye te nivîsiye. Te helbestên xwe yên ewil destpêkê te di çend saliya xwe de nivîsî? Dema ku şoreş hat Kobanê. Hat Kobanê telefonê min kir rokê go go yadê go tê bîra te dema ku em zarok bûn go te çîrok ji me re digotin te helbest ji me re digotin go tê bîra te min go erê wela ne qurbe tê bîra min. Got tu çima wana nanivîsî? Min got xwedê lawê min nizanim kî ez çima nanivîsim. Go yadê go tu zani binivîsin go go yadê heyo go yadê wana giş xezîne ne ha. Go giş wek xizne ne ha. Min got erê wela ne qurba tu rast bêjî. Paşê rokê car telefon kir go yadê go te dest pê kir. Min got xwedê lawê min hîn dest pê nekir. Aciz bû. Got tu ji bo çi nanivîsî? Yadê go hewcî wê xelkê binivîsin, hewcî tê ji xelkê re bêjî xelkê binivîsin. Got tu binivîsî, tu çima nanivîsî? Û dehê wê jê şûn di me mesela min dest bi hema nivîsê kir. Hema helbestê Cegerxwîn mesela ji ji berê di ez hema pir hem jê hez dikim hem jî helbestê mesela ez dema ku bavê min digot me lê godarî dikir û ez xwendina wan jî hez dikim ez dixwazim bixwînim jî yekî. Helbesta Cegerxwîn. Gelek hez dikim helbestê wî. Em bêjin Seydayê Tîrê jî ez gelek hez dikim helbestê wî ema ez bi piranî Cegerxwîn dixwînim. Ê baş e em bi ber dawiya bernameya xwe tê ez ê pirseke dawî ji te bipirsim. Bi rastî jî serpêhatiya te bala me kişand ez bawer im wê bala guhdarên me jî bikişîne û wê lê guhdar jî bikin. Bi tena serê xwe tu hînê xwendin nivîsandinê bûyî bi tena serê xwe Te heft zarok xwedî kirin, mezin kirin. Di heman demê de te helbest nivîsîn, niha pirtûka te yan helbestan heye. Tu dixwazî ji kesên nizanin bi xwendin nivîsandinê tevî diçin dibistanan, tevî diçin zanîngehan lê peyama te çi ye ji wan kesa re? Xwedê niha me mesele em bêjin min tenê ne pirtûka helbesta nivîsiyê, min li ser jiyana xwe destpêkê de û mesele destpêkê de wexta min keziyê xwe jê kiriyê û heya şehadeta şoreş min jiyana xwe nivîsiyê. Min çap nekiriye ama min nivîsî niha li mal e. Wek. Çîrok wekî jiyana xwe Belê, jiyana serpêhatî min nivîsî. Serpêhatî xwe te nivîsî. û me me gelek mesele gelek serpêhatî dijî min nivîsîne yanî jiyana yeka yek yanî bi rast jiyanek tiştêk hatî jiyan. Belê. Û ez niha banga min ji van dayikê dibêjin em nizanin xwendin û nivîsê, jinek dibê em nizanin xwendin û nivîsê. Banga min ji wan re wiha heye, mesela bira bi êk bi tirkî dixwînin û dinivîsin. Kurdî jî binivîsin, kurdî jî bixwînin. Çend tîpê kurdî ji ê tirkî cuda ne, gelek hindik çend tîp in. Bira wana têxin nav û bira bixwînin, bira binivîsînin û êk jî bin xwendin û nivîsê nizanibin jî demek ez fêr bûm ew ê jî fêr bibin. Belê min got pirsa min a dawî ye lê piştî vê ez hat hişê min ez vê jî bipirsim beriya em dest bi hevpeyvînê bikin. Te got hin xebatên min hene min çap nekirine. Tu dikarî bi kurtasî behsa wan xebatên xwe jî bikî? Belê. Mesela ez niha serpêhatî em dibêjin ya yek pîra min ji me re gotibû dema em biçûk bûn pîra min pîra min rehma Xwedê lê bi pîra min Yanî dîrok bû ha, dîroka Kurdistanê bû pîra min. Ku dema behs dikir ez ana carna ez bim xwezîka niha ew sax ba, hema me têr lê godarî bikira. Meselê hîn dema Şêx Seîd diyê, dema Xelê diyê, dema mesela em bêjin qirkirina a Ermena dîtiyê, giş dîtibû, îja behs dikir. Behs dikir wê çaxê em biçûk bûn anaka mesela wê çaxê ku deng heba mesela wê çaxê qeyd hebûn bi xwedê mere karibû dengê wê qeyd bikira mere karibû hema işte piştî mere tişta wenda dike dawiyê tê dawiyê mere hinkî mere li cem mere bi qîmet dibin. Mesela me pîra me behsa du jina dikir ew jî li gundê wan derbas bûye Qerhêta girêdayî Çinarê ye. Du jin hebûne gotine em herin em herin Ser çûne ser bîra dirêj ku pez av bidin. Îca di bîrê li xwe nerîn li şeklê xwe sûretê xwe nerîn li bîrê gotiye em xweşik in em herin Diyarbekir em ji xwe re her yekê yekî efendî bikin û em bibin xanim. Hema ketine rê û ser bîrê dane rê berî dane Diyarbekir. Ja wê demê bavê pîra me siwar top kirine pê wan ketine. Pê wan ketine hatine nêzîkî Çinarê û li derdorê Çinarê gundê Çinarê wan dîtine li wir dihî bûyî şev li wan. Neyse îja bawan kirine go navê yekê Emê yek Zeyno ye. Emê Zeyno Emê Zeyno go îja Zeyno xwe li dînê danî gotî he em li ku ne? Em ser bîra dirêj in. Bîra dirêj êk av. Îja moya me niha nivîsî ama hem mesele hem hem trajedî hem çîk hem yanî em bêjin hem henek erê. Tê helbestek ji me re bixwînê. Belê. Helbesta kê ez ez herî dawiyê ji Seydayê Cegerxwîn bixwînim. Yekî ez viya bixwînim wê demê. Vêya Seyda mesela qala çi kiriye? Vêya mere bifikire Seyda qala tiştê herî girîng yanî tiştê gelek girîng kiriye hema êk jê fehm bikin. Mesela helbesta xwe diwa gotî Seyda gotî rojkê yeka qereçî reş û pêxwas û birçî. Kincol kevn û zîvarî di deste darek çinarî beşin zirav pîr û req dev û lêv û rû bi deq. Keça wê li ser milê wê serejêr bûn hingilê wê, derewker û hem bê ol di ber pişta wê de pol. Mêr û jinê nava gund lê bûne kom weke gund. Her yek jê re tiştek bir, pîrê fala xwe vekir. Wan çi got û wê got tew, fala pîrê tev derew. Paşê hate mala me, got ka geşt û sersala me. Min jî dayê hinek ceh wê rahiştî pola xwe. Polek kevn û pir xweşik, tê de hebûn sê qulik, tiliya xwe min danî ser, Pîrê xwarin çend keser. Pîra weke melkemot nêrî pol û paşê got, Got ey Seydayê Cegerxwîn, fala te weke dirbîn. Te barekî pir giran daye ser xwe bêguman. Ev ne barê yek û do, dev jê berde bes e lo. Ji ber bar û karê te hemî kes neyarê te. Kurmanc tev de mêr û jin, tev ji bona te dijmin. Tu divê go ew bibin mêr, xwedan text û tac û zêr, bi yek can û dil û deng li gel dijmin bikin ceng. Tev de bidin soza xwe, zû bixwazin doza xwe, ji Kermanê ta Firat, Mûsil bigirin ta Xelat, yek serdarê xurt û jîr, li cem rûnên çend wezîr. Ji bo Kurd û Kurdistan, ava bikin dibistan, da bixwînin keç û kur, çêkin top û balefir. Xwendevanê qenc û baş, li pêş leşker bikin marş, wek Seydayê Cegerxwîn, bikin hawar û qêrîn.